Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê. Werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê. Vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Ev merasîmek fermî ye. Ez pir xweş e. Ez ji derbasbûnên fermî hez dikim. Em dikarin herin sîrkê û li provaya wan temaşe bikin dayê. Belê. Ji xwe jî hûn dikarin biçin. Lê divê hûn bikaribin li çara serê xwe binêrin. Oley! Her bijî! Haydê! Oh, ji xwe li palyaçoyan binêrin. O zarok no. Akrobat jî hene. Pîramîdeke rastîn çêdikin. Heya niha min tiştekî wisa xweşik nedîtiye. Min biryar da ez ê bibim akrobatekî navdar. Erê çawa? Hespê aviyê biçûk, navdarekî biçûk. Ev pir komîk e, tu ên pir piçûçik î. Hespiko! Erê wekî tu jî tu ji cihê bilind ditirsî. Ez natirsim. Hûn her du jî çima dilê lawik dihêlin? Hey hespê aviyê biçûk dixwaze bibe akrobat, dikare bibe. Ez ê îspat bikim. Ez ê niha biçim û xwe li kulûba jîmnastîkê qeyd bikim. Bibexşîne ez benî. Ez li jêr im. Ez dikarim ji bo te çi bikim birakê biçûk? Of çîk wek tu dizanî. Çîk, ez dixwazim tevlî karê we bibim. Ez dixwazim bibim akrobat. Tu di jimnastîkê de baş î? Ne pir. Mixabin lê ez nikarim bi ser de rê te dim qico. Hey, tu dixwazî hînî jimnastîkê bibî. Divê tu baş bişuxilî û sala were wexta em hatin jî tu dikarî têkevî ezmûna deng. Me ji eynî wisa gotibû. Akrobat hinekî mezin e. Guh nede wan hespê aviyê piçûk, ez zanim wê akrobatekî baş ji te derkeve. Ez dixwazim wan kincan li xwe kim û ez dixwazim wek wan derkevim ser pîramîdê. Dev jê bernede. Erê, ba tu hîn nû dest bi vî karî dikî. Ma kes di zikê diya xwe de neelime. Lê ez bi tiştekî jî nizanim. Ez ê hinek hereketa akrobatîk nîşe te bidim û tu jî li wan bişuxile. Oh, heya tîm û tem vana bibînin ez ê sebir bikim. Berê berê divê em rê te din ku bêyî tu birîndar bî tê çawa li erdê bikevî. Te got tu mecbûr î rapelekî wir? Hayde hespaviyê biçûk, hew qasî jî ne bilind e. Carekê biceribîne. Hespaviyê biçûk! Ew qas bes e. A, hmm, divê em rêyek din biceribînin. Madê xwe neke, her kes ji tiştekî ditirse. Û ji bo tu tirsa xwe ya bilindiyê bişkînî divê tu serserkî bisekinî. Serserkî? Merheba zarokno, hûn wisa diçin ku? Bavo, em ber bi bilindaya derveyê gund ve diçin. Qey tiştekî xweş e li ser ningekî bimeşin. Ez ê dawiyê werim we bibim. Divê hûn zinarê mezin rê hevalê xwe yê nûh bidin. Z z zin zin arzin. Pirsgirêkek heye hespikê avî. Ez ê çawa bikaribim serserkî li zinaran binêrim? Ez li wê difikirim. Ev tiştekî pir xweş e. Ev gol wexta tu bikevî ji bo xelaskirinê wê bibe torek baş. Ketin? Ez ê nekevim nava vê mavê. Haydê, êdî tu nikarî vegerî. Ya na tu qethiyen nikarî bibî akrobat. Aram be hespê avê biçûk tu ne xerab diçî. Bi rastî jî ez bi te serbilind im. Em gihîştin wir. Ne qilqile, hindik maye me bigihîjînê. Pirsgirêk tune ye hespê avê biçûk. Pirsgirêk tune ye. Meraq neke, wele pirsgirêk tune ye. Of na, ruhê min ji avê diçe, ruhê min ji avê diçe. Aram be, tu hinekî şil bû hew. Ji vê re dibêjim fetisandin. Xwe baş bigire hespê avê biçûk, xeletiya te ev e ku tu li jêrê dinêrî. Şaşiya min a herî mezin rapelikandina zinara ye. Hew li jêrê nenêre, wê ev bi kêrî te bê. Heke tu dixwazî wî kostimî li xwe bikî û hey tu dixwazî bibî akrobatekî wek bîn. Of temam ez ê dîsa biceribînim. Tenê li pêşiya xwe binêre hespavê biçûk. Tu pir baş diçî. Min çi kir? Xwe tew nede kesê. Hespavê biçûk. Divê tu baş te bigerî û alîkariya wê bikî. Lê lê ez nikarim vê bikim. Hespavê biçûk divê tu bikî ez ê alîkariya te bikim. Of of na ax na ez nikarim vê bikim. Erê çawa? Ez nikarim vê bikim. Nêzik dibî. Hîn jî nêzik dibî. Hinekî din jî. Pir baş e. Tu baş î? Na, li jêrê nênêrê. Awayê em dîsa dest pê dikin. Oh na, bi rastî jî pir ji avê ditirse. Awa, alî min bikin. Awa, ez dikarim. Alî min bikin, alî min bikin. Çiqas xerab bû. Ez dibim qey min guzeka xwe êşand. Wî no, em ê êvarê çi bikin? Ez ê derneyê wê xwe pêşandanê. Giş bela min bû. Wek tîm û tem digotin ez ji bilindahiyê ditirsim û niha min her tişt xira kir. Na, pirsgirêk tune ye. Hespê avê biçû. Tenê ew qezayek bû. Deqaqê bisekine. Fikrek, fikrek min a xweş heye. Tamam, bila her kes here ser karê xwe. Û niha koma jol ya jîmnastîkê a bi nav û deng lîstika xwe ya piramîda zîndî pêşkeş dikin. Ka bêje wê çawa pîramîda zîndî çêkir? Ilim jî wexta tu tune bî. Sebir bike, tu yê bibînî. Ji Xwedêyo, Xwedêyo. Ez jî sed be çi? Hey, fikra te ya mezin çi ye? Erê, çêtir e û çi dike wisa? A rast, birayê wê jîmnastîkvanekî pir baş e. Çi? Bi vî halê xwe ancax. Temam, qet neda tişê min. Qet dike serê we ku hespê aviyê piçûk wê tiştekî wisa bike. Hela bêje ev ê kengê biqede? Ez debar nakim ku lê binêrim. Xweska zanibûye ku ji bo çeker were hespê aviyê piçûk ev rê tenê heye. Welhasil ez ê nebêjim. Haydê hespê aviyê biçûk! Hespê aviyê biçûk! Haydê hespê aviyê biçûk! Her bijî hespê aviyê biçûk! Aferin birê birê piçûçîn. Wey. Wî Xwedêyo, tu nafikirî ku min ew ji bîr kiriye ne wisa? Qethiyen, soz da ku berî here wê ji me xatir bixwaze. Hey, zarok no! Bîm, min zanîbû ku heta tu xatir ji me nexwazî naçî. Nigê te çawa ye Bîm? Pirsgirêk tune hespê avê biçûk. Ji nav şûnde ez ê di çiyê xwe de bikarim piramîdê zindî çêkim. Wele min pir dixwest ez jî bi te re werim. Temam, bi rastî jî tu pir wêrek î. Lê divê tu pir zêde bişuxilî. Tu dikarî wêrakî. Sebir bike tu ê bibînî. Pir baş e. Hingê pêdiviya te bi tiştekî ku şansê bîne heye. Sax bî bî. Oxir be. Temam, divê ez herim zarokno. Sala were Oxir be. Oxir be. Oxir be, malî ava.